Di meha Remezanê de li parêzgeha Duhokê bazarê kirîn û firotina şerbetan di geşê de ye û xelkek zor cûrên şerbetê dikirin. Lê şerbeta mêwîjan ji hemûyan pitir tête hezkirin û tête firotin. Û nisbet heyva Remezanê de, meha Remezanê de şerbet tiştekî serekî ye, li nisbet mirovî de şînahiyek e. Mirov gelek tişta ji dest dide nisbet xwarinê ve, zadî de. Mirov vê projeyê herê gêj e. Wextê mirov tiştê şînekî bixwit, mirov di Remezanê de îla muhtacî şînahiya. Gelek tiştê mirovî zadî, tiştê wekî dî mirov ji dest dide. Wextê şînahiyekê dixwit, çare dibî dubare pitir çava mirov şînahiyê de. Hawwelatî dixwazin kewalîteya şerbetê ya baş bît û xudanên şerbeta. Pitir tiştê xumalî bi kar bînin ji derman û rengan, çunke dibêjin meha Remezanê meha xêr û harîkariyê ye. Baştirîn tiştî ku mirov tewîzê wê tiştê biket şerbet e, dî boçûnê pizîşkî û dî boçûnê tenduristî û xisûsen ew ew şerbeta ku ya siruştî bi û şerbeta mîwije zêde ya dî vîtamîn û madê mifa û edîdê mifa bo leşê mirovî yê têde hey têde hey ku wet ket ku leşê mirovî telef ket. Ya duwê jî ez hîvîdar im wek pêşniyar bo birayên me yên xudanê Xudanê taziyatiya ku erkekê mirovdostî û exlaqî û dînî bo miletê me re bin, ew şerbet û ew ew pêkhatên ku çêdikin bila kualîtiya we û corê we yê baş bit, hem wek mewzûekê însanî û ku xêr tê de heye. Me şerbet yê teyn çend new'ek, me mêwî jî heye û pirteqal û hinar û Temerhind û leymûn em bo mişteriyê xwe şê dikeyn bo Remezanê, minasibeta Remezanê. Xelkê rexbeteka zêde dikevîde ser şerbetê xîlalê mewsimê Remezanê de. Em sehkeynê kîş pitir çît bara pitir mêwîş. Mêwîşin ku ya firêştir e û xelkê me jî yê girêdaye mêwîjê ve tebîetê xelkê me heş mêwîjê gelek diket. Ew teqrîben hindî hemiyê dît çît. Yê dî Kêmtir çin û kwalatiya wê jî teqrîben geleka baş e. Demjimêrên dîmahiyê yên berî bangê mexreb anku berî fitarê hejmareka hawlatiyan qesta kirîna şerbetê dikin. Ji bo wê yekê da ku şerbetê digel fitarê vexwin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.